Merhaba Şter. Merhaba. Çawa yî? Baş tu çawa yî? Sabe ka navê te çi ye? Navê Rûken. Rûken? Rûken tu çer dikil gund? Em kîjan gundî nîro? Haciya. Haciya? Tirkî navê wê çi ye? Sulax dere. Sulax dere. Tu qîza kê ye? Qîza Necdet. Necdet Necdet layê kê ye? Layê Hemedê Sarê ye. Ey baş e. Ka tu çer dikir? Tê her ku vî kerî? Ez herim ber ber ba bavê xwe. Te her ba bavê xwe. Ê tu ji bo çi hat? Ez ê herim xwê bibim. Ka tê xwê ji ku rajê? Ba kalkê xwe. Ê heydê em rajênî. Heydê. Ka kerê te nameşê? Çi? Ka bimeş. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Merhaba şter tu xêr hatî. Sağ ol Xwedê ji te razî be. Merhaba ji wer û çawan in? Çawan sağ ol. Kam kayê te nas bikin? Ez Mihemedê me ji cam ez Mihemedê Sarê me. Mihemedê Sarê ye serçava. Çavê te her. Kam evê keçika xweşik dît goz hatim xwê. Erê wala xwê em ê bim ji pezr ji bo îştiha wî vebe ji bo çêra wî xweş bibe ji bo gi yanî êmê xwe xweşik bixwe em ji bo li xwê. Hûn didin pez xwê. Ê de baş. Ka bidê bela her nav pezê xwe. Ê her çiyê ne werê? Erê her wê çay wê miqabilî me wî çayê. Ê baş. Aleyküm selam û xêr hatîn û ser çava ratin. Em îro li kîjan gundî ne? Em li Hacanê, gundê Omeryanê. Te nas bikin. Ez Mihemed im, ez Mihemedê Sarê ji mir dibê Mihemedê Sarê, ez ji Hacam im. Bavê te, kalkê te. Bavê min Şêxoyî. Eh? Tu çend heb kalkê xwe zani bi jê. Wallahî ez yekî zanim. Tu yekî tenê. Ez jê dibê Talo. Yanî Ahmed bû jê digot Talo, yanî tim madê wî nexweş bû demekî jê digot tim madê te Talo, ma navê wî Talo. Navê bavê min Şêxoyî. Piştî 12 sala gund vala bû, em vegeriyan em 20 salê me li gund qediyanê. Jiyana me ser pez yanî milk yanî erd hene xeraben yanî tu neriva ev merboş in res tune nî. Û em êk sed heywanî wê êk 50 heye ê 30 heye em jiyana xwe ser heywana dikin. Mekteba gund tune yî. Yanî mekteb hebû ka muxtakî û mitehikî nav ev xwar yanî gustermîş dikane mektebeyî. Ê min xwe ez neçûme mektebî. Çimkî Tirkiya min jî tune îca 18 zarokê min in. Piştî ki 18 zarokê min in ez çûm min got ez herim wan qeyd bikim. 18 zarokê te ye. 18 zarokê min in. Eh ji dudwayê ev anê min revan a di çû rehmetê rehma Xwedê min ya hezara wê jî bi. Piştî ki ez çûm nifûsê got ka navê zarokê xwe bêj min zanîbû. Ez vegeriyam malê. Ez vegeriyam malê min got ka navê we çi yî? Navê wan di yê ku ji min yaz dikir jî bermexlûb yaz kirin. Ez çûm nifûsê min da wan îca ê ku biçûk bû berî ê mezin çûn eskeriyê û me Hemid û cêwî danî heya qeyd bû. Wî çaxî min 300,000 da, 300,000 min da heyanî qeyd kirin. Û Xwedê jiyana me ser pez, ser gundiya gundê me ev û Xwedê tişkî gund tune ye hemû gund feqîr xanî xerabenê. Û ev evê ev gund jî vegeriyan yanî tedî tişkî ku pê mijûl bibin heywan ji heywana pê tune yî. Erê û ev mesele ev yanî. Ê te got me hevala xwe yî dida revand te çilo revand? Bi Xwedê min revand. Îca bavê wê tişkî min nehişt. Ev de ji vir heyanî cinata milkê me bû hemû bi min firot. Wî çaxî milyarkê min da. Wî çaxî milyar û nîv ji min stendin ew jî me me tişkî xwe nehişt. Heya axa me jî tune xaniyekî mayî hew. Te hevala xwe revand dilê wê bû? Ê bi Xwedê dilê demekî bi dilê wê bû ki reviya me kes kar bi zorê kesî birevîne na. Erê. Apê min vire eyb ji te re. Telê min dike bila. Ya telê we kes neke ev birê min ma vuna me tişkî qebhe nekirî. Û bi Xwedê yanî ana zarokê me li Edenê ne li yek li Elemanyayê heval me vanê me gundiyê me li Elemanya li Weysî rê rênas keçika me Rûkenê yanî te dî em silavê xwe ji wan dişînin û ev ê em çawa bikin ev gundiyê halê gund tu dibînî û ev ê. Ez ê car de tiştê te got ez ê pirsê ji te re bêjim tu bersiva min bide. Tamam. Li gund tu çi karî dikî? Ez li gund pez mirûşî dibim yanî ji pez pêv tune yî. Pez çi dikî mesela tu çi? Em êm dikin, em êm dikin, em dirin ber, em dan dikin, em didoşin. Tu karî ji me re qala. Wexta tu pez rokê pê da dikeve, tu karî wê ji me re bêjî. Rokê tu çawa dike? Saet çi serê sibê radibî? Saet şeşan radibin. Erê. Şeşan radibin em êm dikin. Em berxkê wan du bû saet heft em dan dikin. Ji dankirinê pê ve heba gişîr di wan hebe didoşin û cê pê van şivanê xwe dikin em mesela şivanê xwe bi taştê dikin em wî bi rê dikin. Ê şivan çer dike wexta diri? Dir diri çolê ber pez ber pezê xwe yî. Ê li çiyayê we pez zad dibîni, têr dibi? Ya normal yanî îro çele yê îro yanî divê êm bibi feqet piştî çola me hebikî xweş êm ana jêr gerek mîş nake yanî ya mî êm dibin yana pez êm nabin. E. Ê debariya we ji ber tê? Baş yanî îdare dibi yanî ne û xwedîkirin e. Yanî êmê wî îsal ema bîsî miyê min û sî biznê min 60 dihebi yanî nêzîka 50 milyarî min jan zad kirî min ceh kirî min ka kirî tedî heya îdare dibi yanî tedî em xwe pê xwedî dikin yanî tu gelê ra wînî wilo tune û tu zengînbûna wî tune yî hema pê xwe xwedî dikin başqa tişkî tune yî. Ê ma çawa bibe hûn ê pê zengî bin? Mesela hûn karin pêşxin heywantiyê ya hûn karin kê? Bi xwe dê şivan tune ne, ê min şivanê min bi xwe tune heme cê bûne. Yanî ê ku mêr kirine ê ku jin anîne ji min cê ne. Yanî ev yekî min ya va yî va te yî ev mayî va min wew. Li gund te got mekteb tune? Mekteb tune yî. Taziye vî salo qoca. Na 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 tişt tune yî tiştê heyî çend muxtarê me rabûn tişt gund re nekirin. Wî herin meaş diçûn meaşê xwe distendin û vedigeriyan tişkî di nedikirin. Îsal em lawkê me bûyî muxtar. Xwedê qelebziyonê xistin tedî nav gund gerandin ew ew ê tedî kêzên mêzana ew ew başqe tişkî di nekirî ew jî ka şikayetê dike belkî meziya me jî îşele pêş di çêbibe. Qehwe mehwe jî tune. Tune tune tişt tune yî. Ê texmîna te dîroka gund ev çend sal çêbû? Yanî ji tarîxa de. Erê. Kîjan wextiya ava bûye? Ya xwedê ez wê nizanim hema tiştê ku ez zanim hema ev tiştê ku ez zanim sed sal çêbûyî zaten ê ge cihamê ba mavê me kalkê me wana sed sal me dî yanî gotî ev gund em vî gundî ne. Yanî vî gundî ya şamî jî bûne. Lê pêş ez nizanim. Ana ca me heye yek jê sed sal kirî. Tam sed salê wê qediyayî. Ev sed salê wî li vî gundî. Ev sed salê wê li vê gundî e. Ji vî gundî bû. E. Kalkê wê jî li vir bû, bavê wê jî. Bavê wê jî vir bû, kalkê wê jî hemû çûn rehmetê. Dêmekî gund kevn yanî kevnareyî e, kevnareyî gund kevn. Ana her xaniyekî vî gundî şikeftik bindeyî. Berê şikefta di yaşamî jî dibûn. Erê ca ana her xaniyekî şikeftin, ev giş keftin av vê de. He. Ê li gund çend bavik heye? Xwedê çend bavik heye? Ez bêm çar bavik hene. Dikarî ji me re qala. Cem min mala Şerî, mala Talo heye, mala Hemko heye, mala Oskê Xelef heye, mala mesela Oskê Hmedo heye, ev in. Hûn pênc heb. He, pênc heb çêbûn, he, pênc heb çêbûn. Ê baş e. Mana li gund in ya ji gund derketine? Xwedê qismê mala Talo û mala Hemko û mala Oskê Hmedo ev li gund in. Lana ê di hemir der in, kes gund tune yî. Gişt yanî gişt çûnî Edena, Stenbolê vana îdara xwe wir dikin. Ê em qala kem bikin. He. Li berê gund teziyê we çawa diçûn? Xwedê ma teziyê me çawa diçûn? Teziyê me berê zemanê berê ê ku diçû yanî te dî zemanê berê yanî her gundkî ku diçûn eziyek gundê hevalê xwe ji xwe nav hev re kîsik şekir dikirîn teneka rû dikirîn ew jî nemayê. Yanî te yî alîkariyek bûno ew jî nemayê. Feqet îro meezî ew meeziyê me wilo derbas dibûn. Meeziyê me wilo bûn. Dawetê we çawa bûn berê? Mesela tu karî ji me qala daweta xwe bike. Dawet min nedî ê min. Ê min dawet min nedî. Min yek revand û yek jî bi teyî bêrî xistin. Teyb çawa bû? Mesela çilo bû? Ya teyb, teyb, berê teyb hebûn, te dî ban dixistên a rastî. Serî dî ji me re qal bike. Te keçik bavê te ji te re dî, te ji xwe re dî. Xwedê bavê min ji min dî. Ez zaro bûm wî çaxî hema ez 12 salî bûm. Îca ez yekî tenê bûm. Ca min digot bela qe yek bê ber destê me. Tu delalî bû jî. Ez delalî bûm, ez pir delalî bûm. Û Xwedê wî çaxî em zaro bûn, dêmekî wî çaxî gava ki mero zaro bizewicê, mero li hev nake, mero fediya xwe ji hev tîne. Yanî tu bike neke ya hera heyayê varî me li hev dixist. Na na, wana tê talî ji me re bike. Tu 12 salî bû, gova me ji te re keçikê bînin û jê pêv çilo bû, tu karî qal bike. Ya û jê pêv me anî û Heyanî em mez. Nego na ez nayînê me Ya na na min bigota jî wê banyan min negota jî wê banyan. Îca te dîya ma dê min got eh. Ê tamam rehela te çi bû te çawa? Xwedê rehela min berê alme bûn alme ne kemalî bûn almê mezin bû siyek alme bûn û hûngilîskî bû û du diranê zer bûn. Ew jî dikir rihelî. Û qelen jî pênc pênc milyon pênc wereqe bû pênc milyon tişkî wilo bû yanî hey pênc bû. Erê wele. Birayê te zêr kirin wê keçikê? Ê keçikê zêr kirin. Ew çi bû çima zêr dikirin? Ê xwedê bûbû adetik yanî diranê zêr davêtin ser mala bavê zavî. E. Ê tamam we rehel çê kir te çû keçik çilo anî dawet şer lê. Xwedê dawet nena yekî me li Edenê miribû keçik li Edenê bû. Yekî li Edenê midibû jê digot Mehmûdê Delalê. Ew û û û cenaze bi hev re anîn. Bavê min çû wê dekê yanî dû bûkê ca ew li wir mir û hema got hey hatine ema a keçik jî anî. Tamam amca. Tu daweta xwe tu karî te got teezî çêbû jê pêv çawa bû? Walla jê pêv jî meezî xelas bû û her kes çûn mala xwe û başka tişkî tune. Yanî dawet mawet? Na na dawet tune bû. Ê min xwe daweta xwe nedî. Ê te a xwe nedît li gund Li dawet wekî din wexta çêbûn çilo çêdibû? Mesela heftakê bû, sê roja bû, dawetê. Xwedê dawetê ki çêdibûn yanî tu tembûrvan hebûn. Yanî te dî ew Xidirkê hebû, Hisênkê Omerî hebû, Şîrîkê Fafî hebû, ez te bêjim Mihemedê Mûska jê digor Herbê hebû. Tembûrê li hewa lê dixist. Te dî ne wek ana cihêzê niha te dî wilo gil erdê bû wilo diçû dihatin. Wilo wilo dawet wilo bûn. Û jê pê bi tune bû jî bi destê hev digirt yekî di dua pêşiyê digot ê di lê vedigerandin. Dawet wilo derbas dibûn. Eydê me wilo derbas dibûn. Ê em li Kewarêxê bûn digot eyd çêdibû me çek li xwe dikir û em û gundê din kevra diketin. Rast bû ew jî bû na ê me tune bû. Na em ê me tu gundê qarşî me tune bû. Yana me jî wilo bikirina veke gundê qarşî me tune bû. Cinatî wilo dikirin du gundin ayî belkî te diçûyî wir. Ew wan jî li hev dixist yanî wilo li hev dixistin feqet ê me tişkî wilo tune bû. Erê tune bû wilo. Ji xwe kiribûn adet. Ji xwe kiribûn adet e. Ê ana li li kewarêxê digo yekî çavê yekî derxist. Li vir li cinata jî wilo li hev dû dêşandin. Erê wele. Ê apo berê te dît televîzyon, telefon van tiştana tune bûn. Tune bûn e. Ê li gund şevbehêrkê we çawa ji derbas bû? Şevbehêrkê me bi lempa bûn. Roja ku te dî nuh raco derketin dinyayê jê digot mala Ehmedê Sofî yek anîn îca te dî û Hecî Biro. Jê digot Hecî Biro anî Îca didî zilamê me diçûn Carbekir dişixulîn. Zilam nav gund nediman. Îca ew herba Qubris çêbûbû a te dî herba herb çêbû. Îca te dî pîrekê me jî bi tirkî nizanîbû jê digot Hecî Biro ew li gund mabû. Îca wê raco danyana ser derencê ew jî fêm nedikir. Îca te dî qala Yunan dibû digot wê qeprax û xilî qeprax. Erê jêr xeber dida. Îca pîrekê me digot digot hecî digot bê çê digot wela jî nizanim. Ê madamî tu nizani çima tor tor re oxlî tor tor re çima tu xebera ji xelkê didî tu nizani. Îca em radyo tune bûn. E teyb teyb jî tune bûn çaxî radyo hebûn başka tişkî tune bûn. Ê li şevbêrk çawa diçû? Mesela hûn dihatin gund mal mala hûn li hevdû rûdiniştin? Şevbêrk şevbêrk Rojê li mala yekî bû bi şert dilîstin bi îngilîzkî. Te dî wilo rûdiniştin bîstî zilam 15 viyalî 15 viyalî rûdiniştin. Îca îngilîz digerandin ser hezar guzî dilîstin. Îca te dî gidewa kê zev dikirin îca dikirin aliyê ê di. Yanî wilo şevêr wilo derbas dibû. Digo me li ser gurîskê pir hevdû dêşand. Ê we jî tiştê wilo? Na yaw heqî hebû. Heqî hebû îngilîz di dewa gotana mesela di dewa te de wî ji dest dewa wî derxistana çû ê cayê di bigerandana heta bîstê wan diqe cayê ca ew hezar gulîs diket stûyê di. Ê zanebûna gulîskê çi bû? Zanebûna Gulîskê gava ku te dî serekê wan hebû yanî ewî digerand. Ewî digerand yanî te dî wê qestê dernedixistin. Wekî din çi hebû li Şevbêrka? Wekî din çi hebû ev bû Şevbêrk bûn ji xwe saxinî çerok digotin, mesele digotin. Yanî yekî me yî cinatî ji rehma Xwedê miriya hezira wî xirr birokê xirra jêr digot dihat haca bi tunê gund lê vedihewîyan ji çeroka. Îcar ew çerok nemane, mane televîzyon, mane telefon, yanî tişkî wilo nemayo. Îcar me birokê xira li her derê qala wî dikin. Erê rehma Xwedê lê be. Îcar ka te qala wî kir te baş kir. Ka te ji me re çîrokê wî ji te re qal dikir, çi di bîra te dimayê? Xwedê ez nizanim. Tu tişkî nayê bîra te? Na welleh tişkî wî nayê bîra min. Tiştê heye rokê te dî nexweşiya wî di em Ew bavê me wana kalkê me gelkî dostê hev bûn. Ca ez çûm ez jî çûm got xalê biro ka îşê te çawa yê ka tu çawa yî nexweşiya wî de. Got bela miriyê we sax bin. Got xalê biro miriyê me mirî êla got miriyê we ji we çêtir bûn. Got tim ser didan me îca got wela tu heqlî yî verê wela. Got wela tu heqlî yî. Digot birokê xira eyad nedihat me wî ji gûz mîz nestan qala çîroka nedikir. Ey wela birokê xira yanî zane bû zinamkî zane bû diştaxilî ştaxalî wî xweş bû. Yanî aqil jê dihat girtin. Ana qismê çeroka aqil jê dihat girtin û stranê şera jî mêranî jê hat girtin. Yanî ew wilo zemanê berê wilo bû. Li gundê we qerfê we, henekê we çi heye? Xwedê qerfê me ma çi heye, henekê me wî çaxê henek ev bûkê ê sersalê çêdikirin. Dihatin diraqisîn yanî bûk û zave çêdikirin û ez te bêjim wilo wilo derbas dibû. Ma dora we Kurkeyê, Alûcayê ne we rê? Wekî din kîjan gund dora we Cinata? Cinatayê ev wilo ye. Ê ma ka qerfê we tune? Xwedê ma qerfê me çi hebe? Ma ê Alûcê ji Qirbeqe piyar nedigot xeynê xwe ji vir rak, rezê xwe ji vir rak. Wilo tune bû. Xwedê. Erê erê wilo ye xeberat. Kaç ber qal bik. Îma kazî bî çi xwedî nayê bîram çi nayê bîra min. Na wele. Me dihat bîra te tu ji me re bêje. Ser çavê min. Ê li gund hunermend, dengbêj, serokvezîr kes çêbûye? Bi xwedê jê digot Hesenê Şemsê di şevêrka disira. Û Emero Emero hebû ew jî şevêrka disira. Yanî te dî stranvanê te dî wilo diçûn dawet maweta te dî wilo şerm ber wilo digotin. Ê ê û stranên wan zanin hin ê wan digot. Na bi xwedê ma ji ku zanin. Ê ê cihê dîrok meroka kanî, dêr, camî li gundê we heyî lê mero bigerin. Ya xwedê camiyek heyî ew jî kes devê camiyê venake. Carna ez dirim mêj dikim ez ê bila qirojê îniyê vebe. Yanî kes yanî vî gundî ana yekî ku misilmanê heqîqî bi tune. Yanî yana dinya sar bûyî. Wele dinya sar bûyî. Ê wexta tu bêje Heslê we ji ku ye? Hûn ji ku hatin? Heslê me mala Te'lo qismiyê bi ji Helexê hatin. Helexê ji ku ye? Helexê ba ba Micadê yî. Hûn ji wir hatin? Em ji wir hatin em vê de ana em ne alê gund in em cîran in. Hûn cîran in. Em cîran in. Îca mala Şerîf di gund de bûn ew gundê wan ana gundê wan e. Îca em jî cîran in em hatine vê de û xwedê em di vî gundî diman. Cê û gundê hûn jê hatine merivê we li wir hene nîna? Xwedê merivê me em nizanin yanî ana siye bavik jê derketin. Yek hat vê de haca û yek jê çû mercê û yek çû merska. Yanî her kê ew bira jî li hev qetiyan te dî li heleqê hevdu kuştin. Her yekî çû cekî. Ew wir man û em jî vir man. Ja vê tayê wan lay apê hev derketin yana yanî te dî em xweş bi ser hevdu nar û nayên jî hewlo yî. Hûn û mercî merivê hev in wê çawa? Erê ew mercî dibê apê me yî yanî wilo û ew jî merskî jî dibê me apê hev in. Ê me beşa wan kişandî hûn lê bile rûnê xwe. Ê xwedê nizam. Kalkê wan rabûn û li ne pirsî. Ê were were ma ji bo ana min ji bo wilo dikişîne ez ji bo em hevdu nas bikin em kî kî ne. Erê wilo wilo yî. Ê cê ziyaretê te got gund? Ziyaret vay Şêx Mihemed heyî, Dara Kuxkê heyî, ziyareta Wika heyî, ziyareta Mezin heyî. Nêzîk in? Eh van in. Tamam. Wan ji bîra nexwe cem. Erê erê. Ê cê gerê û seyranê mero bike heye? Xwedê serê koskê yî. Serê koskê? Eh wî tepê bilind tu ji xwe re dinyayê biner. Başka tişkî di tune yî. Kêfa me tune yî. Û erebê me tune ne, bi xwedê erebe jî tune ne. Ew servîsa gund eger nexweşkî me hebe em wê dirin. Başka tişkî tune ye. Ew servîs jî Sixanî Sora tê. Başiya xwe divê. Ê tu karî jiyana xwe di ji me re bêje rojê wilo tu te pira hadis kiriye ya da te wilo te ji bîra nekirî tişkî te êşandî heyî jiyana te. Xwedê tiştê ku min ji bîra nekirî lawkî min heyî ez ez êşa wî dikişînim ana. Yanî te dî wilo yanî te dî ez mereqa wî demê yanî du jin anînê û xaniyê wî tu min ew xanî kanê çêkirî û xerabe. Yanî jiyana wî jî yanî wilo feqîriya wî derbas dike yanî ana me jî yanî tu dî geyardî wî bike tune yî ew yanî ez hebikî çika wî dikişînim. Yanî jiyana te ew tenê ye. Erê Xwedê. Ê de elhemdullah halê wan xweş in baş in. Ê di jiyana te de tişkî wilo kêf te pir kêf kiriye û te jê hastendiye heye? Xwedê kêfa min tune yî. Heya roja îro jî kêf tune. Hîç rokê de çê nebû? Rokê jî çê nebûyî. Ma çawa çê bû? Na abê çê nebû. Ez ê çi kêfê bikim? Hemû yanî jiyana me feqîriyê derbas bû. Feqîrî jî carna rojin mero xwe mero dikene kêfa mero cî. Erê wele wele. Ê Gundiyê we li kîjan bajara welata hene? Li Elmanya hene, li Ewropa hene, li Stenbolê hene, li Edenê hene, li Qezê hene. Li Sûrî bi xetê? Bi Xwedê hebûne ew jî li kişiyan giş kes wir nemayî. Na kes wir nemayî. Li aliyê Iraqê Miraqê tune ne? Na na. Baş. Apo me te nas kir em pir kêfxweş bûn. Ser çavê min ratin, ser serê min ratin. Sabe. Tişkî tu wekî din ji me re bêje. Canê te sabe mewla tişt tune. Tişt tune. Tişt tune sabe. Sabe tişt tune. Ser çavê min û xêr hatin û ser çavê min ratin û ser çava. Merheba ser çava. Çawa yî? Em baş in sax in. Kam çawa ne? Sabe. Em îro li kîjan gundî nin? Gundê Mêrdînê ê Haciyan in. Haciya gundê ku ye? Ê Ömer yan ê Haciya. Ê Haciya baş e. Em karin te nas bikin. Erê navê min Sultan ez qîza Hemedê Sarê min. Ê baş e. Ka tu li gund çi karî dike? Wila em heywana da dikevin yanî geçîma xwe heywana dikin. Erê. Hew. Hew. Erê. Hûn çer dikin mesela wexta hûn dirin ber heywana hûn çer dikin? Wila em heywana ber heywana saet şeşan dirin em pênca tên em çara tên. Wilo geçîma me ber heywana derbas dibe. Ê tu ji heywanê xwe hez dikî? Erê ma mecbûr em vî îşî dikin em jî hez bikin. Ê baş e. Ka digot tu karî strana bêjî? Erê wila ez ê strankê ji bo gişa bêjim. Ê ka kerem bik. Buhar xweş bûn ya dil me herimandin Gur û çîçek emrêm çilmisandin Kêm derd kişand dardas qewirandim Ma ne besî ez tenê me ne yadê Buhar xweş bûn ya dil me herimandin Gur û çîçek emrêm çilmisandin Kêm derd kişand dardas qewirandim Ma ne besî ez tenê me ne yadê Mi gelek hisir baran ji bo cana Ez bi derdê mezin hatim dewrama Nema baweriya min tê bi însana Ma ne besî ez tenê me ne yadê Mi gelek hisir baran ji bo cana Ez bi derdê mezin hatim dewrama Nema baweriya min tê bi însana Ma ne besî ez tenê me ne yadê Dinya ev e parek ji me re namînî Felek pir bixreşe me re xayînî Heq û canêm dê ji kesek nabînî Ma ne besî ez tenê me ne yadê Dinya ev e parek ji me re namînî Felek pir bixreşe me re xayînî Heq û canêm dê ji kesek nabînî Ma ne besî ez tenê me ne yadê. Saet xweş. Vir çi heye? Xwedê ka ku dela min a kî kaya wî tê de. Mera gişim lê ji mer qal bikin zaten. Merhaba ji Merheba ser serêm ser çavê me. Hûn jî bi xêr hatin. Sağ be Xwedê ji te razî be. Em îro li kîjan gundî ne? Em li Haciyanê ya bû. Haciya gundê ku ye? Haciya gundê Omeriyayê. Baxlî Mesertêyê Mêrdînê ye. Em karin te nas bikin? Tu karim nas bikin çima. Navê te çi ye? Navê min Zekiya ye. Navê bavê te? Navê bavê min Silêman e, navê ciya min Meqbûla ye. Kalik malik? Kalkê min Brahîm e, Brahîmê Horê ye. Ê tu ji Haciya yî? Ez ji Haciya me. Bav û kalik ji Bav û kala ji Haciya me. Ê baş e. Li gund tu çi karî dikî? Em çi karî dikin? Wila em heywana radin rûdinîn, em av didin, em êm dikin, em doş, em dikin penîr, em dikin mast. Wekî din çawa dirin? Ê çawa dirin? Penîrê xwe difiroşin, mast wadê wadê mast be mastê xwe difiroşin. Wextê karan ber karan in, ber neriyan in, ew ma çi dikarî dikin. Ê li gund hûn ji karê wê hûn ha dizin ya? Na wila em jê memnûn in. Jê memnûn in. E. Ê baş e. Tu ji gund derneketî? Na ji gund derneketim. Û tu ji gund jî dernakevî? Na em dernakevin. Ê baş e. Li gund jiyana te çawa dire? Ma jiyana me çawa dire? Em serê sibê saet şeşê sibê diradibin heya êvarî êm pez doşin, êm av din, em êm dikim, hevîr dikim, nan lê dixim, şîva çê dikim, mêvanê me tên. Ha ew. Jiyan wilo derbas dibe. E. Debariya we li ser çi ye gund? Wila keko ser pez e. Debarî jê tê? Baş. Baş elhamdülillah şükür. Em ne deyndar in ne maldar in. Em di karî berxî difiroşin jêr êm didin. Em çilê wî datînin, em rêsiyê wî datînin, em kaya wî datînin, cehê wî datînin, kapka wî datînin. Çelê zivistanê em jî didênê. Hebkê zehmet e jî xweş e jî. Ma tişkî bê zehmet tune. Ha tişkî bê zehmet tune ye. Li gund mekteb, tazî, saloq. Tişt tune ye. Tişt tune. Tişt tune ye. Dîroka gund ev çend sal bûye? Ma ji ku zan bê çend sal bûye. Tim xerab. Çend kalkê te tên bîra te? Bavê te qala çend heba kirî? Ê bi xwedê bavê me ji me re qal nedikir. Bavê me bavê me rokê ji tiştek ji me re nego nego ev xalkî we ye, ev apkî we ye, birakî we ye, pismamkî we ye, ke rokê tiştek ji me re nego. Ne were. Na wele. Ê ê hûn zanin? Ê me em zanin kalkê me ez dua siya zanim û haw. Haw ez tişkî di nizam. Me rokê bavê me li ber me rûnenişt ne gola we vapkî we ye, pismamkî we ye, xalkî we ye, zarkî apê we ye. Kesî ji me vî gundî min nedî kesî ji kesî re got pismamkî we ye, xalkî we ye, apê we ye. Wilo ew hûn dabûn in? Ha wilo hûn dabûn in. Ê gund de çend bavik heyî tu zani? Ê bi Xwedê cihê ku ez cîhamê digot mala Elîkê Talo heyî, Hisênê Heme Şerîf heyî, Xelîlê Şerîf heyî, ev vana kalk malkê me bûn, ez wan ê got te dî kalkê me pî ciha me carna ji me digot. Yan ê di kesî dest nas nakim. Li gund dawet çawa çêdibûn? Ma dawet çawa çêdibûn? Ê got teyk wan hewl ber diraqisîn, heşa bergîlkê dikirin, li dû wan li çepka dixistin, tanîn malê da tanîn û hew du sê mala zîvirand û tanîn li malê da tanîn. Ha wilo bû. Ma ne dihatin ne dixwestin. Wê xwestina wan ew bû. Xwazgînê wan berê we niha pexlewa û luqum û qola wan tune bûn. Serka xwe tije hejîr û mewîj dikirin û ew nokê spî tev hev dikirin didan dest zaroka. Ew bû. Me ew diye ciha wî hawî. E. Me ew tişt dî. Ê a te çawa bû? A min tişt tune bû. Min revand û hew. Te revand? E. Ê baş e. Êrî min revand û hew ma zêbê dawet maweta me tune bû. Ê te jê hez kir îşallah? Wele min jê hez kir ma zêbê min jê hez nekir. Ha ev jî zarokê ev her du layê wî ne. Ê mixtar û ê de. A xweştir saxê. Li gund wexta berê tazî çêdibûn we çer dikir pîrek çi kar dikirin? Ê birê min wek niha loqen teçî tunebûn bên çêkirana. Me heywankê xwe ji xwe şerjê dikirin. Me lê gir dikirin, me bir xwe ra xwe berda dikir. Xweşik tirşik jî tunebû. Ê ku ji wan biqediya kîsik şekir ba, yek birinc ba, yek bir xwe ba ji wî xwe cihê mirî re tanîn. Ew bû. Ê ana hûn çer dikin? Ê ana çika dinyayê derketî yê lehme cûna tînin ninge heywana şerjê dikin û loqenteçî tê ji wan re çêdikin. Xêra Xwedê derketî tepsiyê hazir derketinin. Eva ne xweş. Ê berê wexta televîzyon û radyo tune bû. Tune bû. Çer dikir. Ma me çer dikir. Êvarî lempeka me bû. Saet bû heşt û nîv ne em razdan. Me lempekê xwe vedimirand em razdan. Em bi çira diçûn nav heywana. Me êmê wan da tanî, derê wan da tanî. Civat çawa derbas bû? Xwedê civat xweş bûn. Yek diştexirî me hema ji xwe lê guhdarî dikir, çîrok digotin, meselen ji me re digotin, me hema ji xwe li wan guhdarî dikir. Ê wan mesela wan çîrokana tişt tên bîra te? Xwedê tişt nayê bîra min, tew aqilê xwe xwerî tiştik nayê bîra min. Ê berê qerf û enekê wan? Hebû xweş bûn. Ê tu zanî heye? Na wila nizanim. Ana pîrî xeswa me hebû gol vir ba ji te re hemqala hemî tiştî ji te re bikira welleh. Sed sal jî kiriye maşallah wek xortê 15 salî golo maşallah şêl cî ye. Van dira be me lê godar bike. Xwedê îro siye ro çar ro çû be keçika xwe li qezê. Çûyî cemala dewran belkî tu nas dikişî. Li gundê we dengbêj, hunermend, serok. Xwedê kes tune ye. Kes tune. Mihemed îlaç kirînin ha. Pez pezê te ne vanê li pişte. Xwedê lawkê min in. Ê tu karî ji me di jiyana xwe de roja gowro te pir hadis kirî heye tu bêjî? Erê wele me gelek feqîrî derbas kir, me hêsîrtî derbas kir, zarokê me hûrik bûn, li ser pemba bûn, li qazma bûn. Me feqîrî pir derbas kir. Walla. Ê min. Rojek golo tu kêfa te hatibi. Ma çi kêf û çi hal. Hem zarokê min hûrik bûn, feqîr bûn, birçî bûn. Lamê me yekî tenî bû, zarokê me her du pîreka hûr bûn. Ê de derbas bû çû. Elhamdû şikir. Li gund miletê derketî bajarê ji derve ê we kes heye? Rê bi Xwedê li Îzmîrê hene, li Ewropa hene, li Stenbolê hene, li Edenê hene, li Qiziltepe hene, li Mêrdînê hene, tu bê ku de hene. Apla tişkî tu ji me re bêje henekê qerfkî. Na ma ez nizanim tişkî bêjim ez ê çi bêjim. Ê me te nas kir em kêfxweş bûn. Sax be hezar rehma Xwedê li dî bavê we û ser serê me ser çavê me re hatin. Gelekî spas. Sax be. Merheba ji te re. Merheba serçavê min û li xêr hatin gundê me. Sax be Xwedê ji te razî be. Kamîrol kîjan gundî ne? Em gundê Haciya aliyê Omeriyanê. Ê baş e. Balî Mahsetê yê gundê me. Baş e. Kan te nas bikin. Ez Şêxmûs Lawkê Hemedê Sarê me. Ez muxtarê vî gundî me. Dönema vê dönemê ez rabûme. Baş e. Ca vê bölge de dibê muxtarê genç tu yî. Cana wilo heneka dikin. Ê baş e saet xweş. Ji bo gundê me jema çi destê me bê em dikin. Ê baş e. Texsîr nakin. Ka tu ji me Li gund tu çi karî dike û derbariya wer ser çi ye? Tu karî ji me re qal bike? Welleh de geçîma me ser heywana ye. Res tune yanî bîçim tune. Gelek gund heywana xwedî dikin, çêleka xwedî dikin, pez xwedî dikin. Geçîma me gelekî ser heywana ye. Ê li gund çend mal heye îro? Welleh gund îro 23 24 malê me hene, dijene. Ê vala şixulê çend hebî heye. Ê min xêniyê xerabe li gundê ew ji bo çi xerab bûne? Ê welleh cana ev gundê me hebikî zemanê berê aqlê xwe dirin. Nahêlin kesê ke vixaniyê wan. Şev naxwazin. Ana geyîstanekî tê kete xaniyê xerabe ji xwe canî tê ketana çêkirina tadilat bikirina ser bigerandana ax bikirina nediket. Ca miletê me hinek hene. Ji baximsizbûnê dikeve yani. Ji baximsizbûnê dikeve. Ser negerîne wê bikeve. Rast e. Ê te got derbariya we li ser heywana ye. Derbasiya me ser heywana ye. Ê karê tu ji me re qala heywana bike? Ê welleh heywan ev e yanî îs îro ro çele ye mîh zane mîh zane bizine meşxûlê vê mihê wê dest pê bike. Û ana pes dire çolê heya şeşê sibê heya niha wilo mêm dikin. Dire çolê heya saet çara vedigerin malê. Merx merxê wan şîr didin em dan dikin. Û dû dem dîsê êm dikin û em dixin şikeftê deriyê wan digirin û em dirin malika xwe. Ê li vir çadirê goyê heywana heye em kan lê binerin. Ev çadira me ye ev berxê me tê de ne. Berxê nuh çêbûnin. Berxê nuh çêbûnê mahsulê îsal e. Îsal e. Berxê me li vir de ne. Maşallah çi xweşik in. Erê wele sağ be. Bexê îsal ne. Ê hûn li van çawa miqatenin ji bo ku tişt neyê serê wan, gur neyên wan hûn çer dikin? Ê welleh Ji bo ku nemirin. Ji bo ku nemirin ev gelişim cana gelişim îlaciyê min wan dixin. Vekir dîtin şil zaten me îlac wan ji bo ku spî kêj nekeve nav wan. Îsal cisê nihin dibê jêr dibê harçî weke toximê sûrî hatine vana ji wan in gelekê wan. Ê hûn ji wan heywanan dibên çi? Navê wan çi in? Çeşîdê wan çi in? Turê wan çi in? Yani ev reşê ev hanê dibê orijinal harçî yê. Harçî. Ev jî harçî yê. Ê aliyê toximê sûrî yê. Sûrî e. E. Toximê sûrî yê. Şîrê wan pir qey çawa ye? Welleh cins in. Yani Cins in. xweşik in. Ya dönem em gundê me niza şilon e. Erê. Berê digo ê enî beş. Eniya wan beş bû. Ca du digo ser sor. Bila serê wan sor bi xweşik in. Du dica bû harçî. Erê. Toximê îsal derketin vana. Yani ê harçî xweşik in. Cinsê wan xweşik in. Rast. E. Me me wan îlaç kirî ji bo gema Spî nekevin wan, kêj nekevin wan. Ev toximê her çî maşele ku ama ku mezin bibe bibe beran yani cinsê wan hebikî fiyetê wan gelkî baş dire. Dê de baş. Em ceh didin wan cehê ardî. Ê baş e. Kam derkevin nav gund bigerin. Hey merin. Li berê li gund jiyan çawa derbas dibû? Welleh jiyan çilo derbas bû feqîrî hebû wê çaxê wek îmkanê ana tune bû ulaşim fazle tune bû telefon tune bû wek însankê menê însankê menê eskeriya wî dihat digot bi hespa eskerî hespa dihat ji wan digot eskeriya te heye wek seçim çê dibû şev digotin meşê Diçûn heya mahsetê digot ka bê kê qezen kir. Rastî. Ulaşim tune bû. Êana erebe çêbûne, telefon derketine. Kî çi dikir nav ke em dibînin. Merhaba Şter. Başım tu çawa? Sabe, ka navê te çi ye? Avesta. Çi? Avesta. Çi navê te xweş e Avesta? Navê bavê te çi ye? Ahmet. Ahmet. Tu çend salî ye? He? Tu nizanî? Tu diri mektebê ya na? Na. Çima? Tu çûkî na? Sibe iki doğdam çêbibe. Sibe iki doğduma te çêbibe. Cazer. Ka tu ji me karî tişkî bêje? Tu stranê zanî? Na. Tu nizanî? Ê te her ji xwe re bilîze. Na. Ê de her her. Hadê hadê xwe miqateb. Çina vê xweş avesta. Arjîn heye. Arjîn heye. Roza heye. Erê ê me jî ana em tamamî navê Kurdî li wan dikin. Navê Tirkî li kesî neke. Heye, Viyan heye. Baş e. Navê me wilo ne. Ê kurmancî em gelkî li wan dikin. Ê saet xweş. Em jî werin. Ê me jî hebûn û nûdem şerzan şervan. Zelal e, delal e, giş were. Tu dixwazî destê xwe li wê xoce halvê al ortê bikîne. Hewlo, tamam baş. Îja el muxtarim min li gund hebkê ez nav wexta hatim. Wilo parke marke kêm bû. Rast e. Wila îro îsa me soza xwe di wan dayî. Erê. Me dilekçe ji dayî em çûne beledî başkanî ji ştaxilîm. Ê ku teez yanî hundirê 2025 vê salê de. Erê. Teeziya gundiya û parqe bê parqe nemîne. Ne were ê çêke. Ev wan sendiye. Ê baş e. Do bû dona pêr jî dîsil me geriyan ya jî ez jî wan geriyan min got ka bo vê riya me. Erê. Veya veya cada nav gund yana çem veya. Hem çem e hem cada nav gund e. Ê çawa çê be ana çem tê. Cana berê ana gabarankî hişkîna bê lehî radibe. Ê we hîç dîtî lehî li vir. Lehî radibe çawa. Ba îca baranê berê nemane berfê berê nemane. Erê. Vê de çem bû berê çem bû. Çem bû ne were? Av lê. Beşa gund jî çem bikeyê. Du çem e. Baş e. Ê qazasyon mezasyona gund heye ya na? Ama muhtariya me du meh çêbû me çawa şevî ew telefona û tu her cem wan belheqê. Erê. Ser nasekin tê çilo bigî Min ban wan kir min got werin mêvandariyê me werin çayekê vexwin ê çend cayî min got. Erê. Îca vir di wir de hatin. Hatin min wan devla git dûz were ba mala me min wan nav gund geran. Wek kortik çêkirine wek pêşî me dixwarin. Erê. Bêhn dihat. Îca min nav wan gund qazî geran. Erê. Got çima tu me digerîne min got bibînin. Halê me bibînin. Dîtin û gotin nabi yek. Erê. Îca wilo got madem jiyana we û armanca we ev e yanî hûn vê siqintiyê dikişînin û got wile söz em ê çêkin û çêkirin. Saet xweş. Mala we wan ava. Tawatir ma göreva wan kir gerek çêkin ma. Erê wilo yî rast e. Erê ma nehatin rûnên. Göreva wan e. Vî zamanê yar gelekî dîtin gotin navayî. Dibê tu wan bînî. Rast. Bînî jiyana me bibînî wek wilo. Kerê we pir in li gund. Ha kerê me zaten gelek jiyana me ser kerayî. Êzingê xwe em dikişînin em dirin ba pezê xwe. Nigê wenin. Erê ya. Baş e. Em dirin gundkî em dirin eşyayê xwe tînin. Hûn dirin çê êzing mêzinga jî kira dirin. Bo çele tînin û cana hinek mervê me hene wilo em cana ji wan jî tînin. Baş e. Cenab gund riyê me tune ne û malzemeyê me jî tê wilo orta gund datînin em pişta kera û em dibin maka xwe. Baş e. Erê wila. E, Muxtar li gund çend bavik heye? Wila gurgê vay min got çar ya pêncî. Ne were? Mala Hemkoyê, mala Şim Şerîfê, mala Taloyê, mala Delalê. Baş e. Erê wila wila. E, gij ne li gundin xwe dezane? Du sê bavik tenê li gund. Du sê bavik eynî wilo yê. Sê bavik jî ew jî yanî malek du mal e awlo yê. Merwir. Ew wek ihtiyar heyetê me yî. Bira. Me wilo digerin, me kevn digerin. Erê ihtiyar heyetê me yî cana tiştêk em balê rûdinên em şevêka dikin. Ya armanca me berê ew ê me yextiyarê got zanin wefat bikin em wana wan bilgiya ji wan bistîn. Wilo yî rast e. Ew jiyana berê ew ji me bêtir zanin em ê anan e. Ya min tu kalkê xwe du kalkê xwe tu nizani. Na min kalkê xwe nediya. Ez zaten kalkê min rehmet kir du wî du meha ez çêbûm. Navê kalkê min li min kirin. Na tu tu mesela tu paş dire tu sê çar kalka pêvtir nizani. Na. Serecê me tune ne. Eyn wilo yî. Em wek bêxwedî ne tu zani. Ja wê wexta em digirin xwediyê te tu derdikeve ortê. Tu ji kê tu ji kîjan alî alî Mesela derket mercê mervê we derketin. Mervê me helexê em hatin. Ê min er min mezreqa kişan heya Dêrikê, heya Erganê, heya Palu mervê wan hebû. Ê pirê wê nizanin. Selam aleykum. Merhaba işler. Selam. Çawa Sağ ol, spas. Baş inşallah. Baş, sağ ol. Em belgesela Omeriya dikişînin. Ja mîro li gundê we nin. Çavê te nêş. Me dest pê bikin. Ew ê camêr biştexile. E xalo ji kar biştexile em pêşî xalo xalo bişîn. Tamam. Wa xalê Ahmed qala zamanê berê bike çirokê. E da e deli qadir. Torunê deli qadir. E kacoy. E aqli qadir mi? Amade ye. Ne? Hazır. Em ji de hazır. Me dest pê kir û karibin bêdeng bin ê baş. Apo merhaba. Merhaba ser çavê min. Tu bi xêrê hatî? Sağ ol, Xwedê ji te re be. Em îro li kîjan gundî ne? Li gundê Haciyan e, gundê Mêrdînê Umerliyê, Baxliyê Umerliyê ye. Gundê kê tu hesêb ê Haciya? Çawa? Eşîra ku de ye? Ê wallah ez dibêjin qismê bavkê me dibê mala Şerîf. Erê. Yanî ez o qeder zanim yanî yeka eşîrên ji ku digo berê ji aliyê Cizîreyê hatine wilo dibêjin yanî mezinê me. Gundê Omeriyayê? E gundê Omeriyayê. Eşîra Omeriyayê. Tu li gund çi karî dikî? Xwedê ez heta niha li Stenbolê bûm. Ez ez îsal hatime gund. Jiyana min Stenbolê derbas bû. Ez îsal hatim gund. Ez ana yanî tu tişt li pêşiya min tune divê min hewî heywancîlixê bikim. Başka min nikare tişkî din bikim. Ê te li Stenbolê çi kar dikir? Dekorasyoncî min. Dekorasyoncî baş e. Baş e. Zarok marok li wir in tu hatiyî? Keçikî min li Elmanyayê, birkî min li Elmanyayê, birkî min li Stenbolê ye. Em sê biran in, erkek olan. Sê keçikê min jî yek li Tekirdağê yek Stenbolê ye. Baş. Ê te nas bikin navê te çi ye? Navê min Sebrî, Sebriyê Dawud. Sebriyê Dawud. Dawudê Osê. Navê bavê kalê min Osê ye. Çend kalka tu zanî? Bi Xwedê dibê du kalka zanim dibê Osê Osê Hiseyno. Û jê pê vez nizanim du heba zanim. Baş e. Li gund debariya we ser çi ye? Ê debariya me ser heywancîlixê. Sadece heywancî. Ê başka an li coğrafya me çîka me heywancîlixê zêdî heywancîlixê pê tiştin ê kî. Ê li gund çend bavik hene? Li gund pênc bavik in. Pênc bavik. Dikarî wan ji me re bêjî? Mala Şerîf, Mala Talo, Mala Hemko, Mala çike yek la ku Mala Hemko pardon. Û Mala Mehmedê Şerîf ew jî tedî ew jî em pismamê hev in la apê hev in. Hesil hûn ji ku nin? Hûn ji ku hatinin vir? Ê wala es esil tiştekî pêşiya me digot digot em ji Cizîrê hatine. Erê. A digot em ji Cizîrê hatine ha kalkê me pêşiya me hatine vê dekê nerîgê gundkî xweş î çîk giş keftin cihê heywancilixê yê vir ji xwe re zep kirine. Wexta hatin jiyan li vir hebû. Kesî din li vî gundî de hebûn? Hebû. Ew berî we kî li vir bûn? Berî me Xirbeqeplî li vir bûn. Xirbeqeplî li vir bûn. We Xirbeqeplî zora xwe derxist ya normal? Ê wala li gor ku digot ka kalkê me zalim bû digot çar pênc layê wî bûn xurtî dikirin. Erê ne ez zanim çi Xirbeqeplî yê. Yanî digot zalim bû di ber kurkêr û ber Heta sinirê xwe danîbû xiribê qebla ber gundar giş wê danîbû zulmî dikir yanî. Zulm. Navê wî çi bû? Navê wî Lalo bû. Lalo. Ji Cizîrê hatibû vi? Ji Cizîrê hatibû. Ê xirbeqeplî kes li vir man? Ma wê çaxê em nizanin tiştê ku te dî mezinên me qal dikin digot derketin çûn xirbeqeplê wan hala jî tirbê wan di nav ziyaretê ne yanî. Li gund ev çend salê wê çêbûye texmîna te? Ê bi Xwedê tiştê ke zanim kalkê min tedî aşamîş bûne, bi zaro mezin bûne, emrê wan 70 80 salî bû mirin. Yani li gor ku tiştê ke ez zanim 200 sal rehet e. Baş e. Li berê li gund dawetê we, teeziyê we çawa bû? Ka ji me re qala bike. Ya gund İşte ji gund bixwestana mesela bû ji gund bana wê rojê wê wê şevê şev û êvarî her kes kar îşê xwe dadiketin. Diçûn wê malê ji xwe re te teyb hevan teyb bû. Teyb duna te dî ev bitir bitir derna dihatin vê dekê em dibên bitir bela yanlış neyê fêmkirin ew jî wek me ne ew jî însan in yan nê wan küçülmüş dikin. Riba mibalê li ber ribabê diraqisîn. Ma işte halverê ev camiya me nî Neyse min xwe dîtî ev camî heyî. Îca çi wextî çêkirin ez nizanim. Li wir dîlan dikirin? Dîlan dikirin. Mana bûkê dîlan bikirin. A bihatana êvarî wê ji xwe re wilo dîlan bikirin. A kêf eşq bikirin. A ew bû. Dawetê we çend roj dewam dikirin? Ê wala êg te dî diruma wan baş bû du roj sê roja lê dixistin. Tabî mesref ji gunda dihatin çîk dihatin yemekê wan çîkê wan te dî datanî mecbûr ma ez ê ji gundikê ez ê hebîyam ez ê wî gundî zê birçî nabimirim. Ê miheqeq ya wê xwediyê mala zavê wê bide ya wê mervê wî bide wê li wir razîn kirin bide wê xwarinê bide min. Yani yek çi ba yek duruma tuna bû rokê lê dixistin adîn rê xelas û diçû. Ê taziyê we çawa bû? Ê wela taziyê me berê baş bû. Çawa bû? Mesela çawa tu bê baş bû? Berê ya ê ana re tu qarşilaştirmiş bike çawa bû? Tu ber hev deyînî. Ez ê mal ber hev du deyînim. Ê berê îsanetî hebû. Xatir hebû. Devam dike ana ev dirin dibe serê we saf el Fatiha Fatiha ke dixwin û radibin. A yani öyle ama berê örf adet hebû rabû rûştina îsana bi min yanlışek bikirina ez dilê min dixwest ku yanlışekê bikim hema ji tirsa pêşiyê xwe re ji tirsa bavê xwe re wan min newêrî bû. Min digot ez çawa hesab bidim bavê xwe ya ayla xwe min newêrî bû. Ê ana ev tiştê wilo nemaye yanî. Baş e. Berê wexta televîzyon û radyo wan tune bû. We çer dikir? Civatê we çawa diçû? Ê wala civatê me me alvêdekê bi ro melvêdekê xar û qurûş hebû. Berê we digot xar û qurûş kav. A me li ber vê camiyê me dilîst. Ya bavê me camek bal me dikir digot were me digot ya Rebî bi hema bal me neke. Em ji xwe re hinkî dibilîzin. Zarotî. Şebêrg jî. Em ê bêjin îro em ê herin mala wî camêrî, em ê herin wê dike rûnê, çarpêş heb rûnê sohbet dikirin. Îro min du bar êzing anî, ê digot min wele min qurm anî, ê digot bena pezê vê filan kes nav rezê mir çûye, min sibê ez ê ji wan re bêjim xebera bidim. Yanî tişkî cahiltî bû berê, gerçekten cahiltî bû. Çi tê bîra min çi roja înê roja cuma günü alvê dike wê li Hewxistana. Sebeb? E sebeb ya bi xwedê ez ez gerçeği bêjim berê wilo dikirin. Wê gotin ya heywanê te serê erdê mir çû kevra bena min xist. Ya xist xist wê çawa bû ya. Wê bigota ma ya heywanê za çi na çawa te beziyan hev. Li hev dixistin. Ew kevrê ana wî kevrî serê kîja îsanê xim wê cî dibû. Ew kevir digorin serê hev dixistin. Kevir bilind dibû ew nedimirin. Serê wan jî hingî hişk bû. Zane? Serê wan jî hişk bûn te dî hingî ev mewîj û bastêq û tişt miştê wê dixwarin. Hestiyê wan sert bûbû. Wallah belê. Devam dike. Ew di sawalê ji min de zemanê berê dixwaze. Ma ez dibêjim. Ana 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 bên ser a roja îro jî. Hati cem te tê qal bike. Bihê. Hela û dilê xwe bibêje çi heye. Yanî tiştêk em me dîtine ev in. Ya û berê tabî ki ez dibêjim berê. Çû çû. Ew çû. Berê çawa bû çilo dikirî? Yanî berê jiyana berê işte wek me ji te re got jiyana berê tişkî wilo bû yanî. Şevbihêrk çawa diçû? Mesela we çi dikir şevbihêrk? Ya şevbihêrk jî te dî digotin hingulîsk. Wê rêzik li ya yê odê rûniştana yek li ya lê rûniştana. Her pênc heb, deh hebûn te dî dibûn hevalê hev. Şertê wan jî çi bû kê zora kê bibirna ya gwîz danîn ya bi îv danîn mesela 10 kîlo 20 kîlo ji ku bikirîna yê bikirîna kê qezenc dikir ca tev di dîsê bi hev re dixwarin. Yanî hemû qezenc kir te qezenc kir. Ez jî dixwim tu jî dixwî. Yanî wilo yanî. Li gund dengbêj, hunermend, serokwezîr ê derketî heye di gundê we de? Na wallah derneketin. Tune. Na wallah. Baş. Ê çîrokê meselê tu zanin heye? Ê wallah çîrokê meselê te dî ev heye. Berê te dî em dibê şer. Filan kes o dengbêj şer bû. Şer çawa bû? Yekî giyanî şek dikir zulmikar bû. Davê di ser wî daha pesnê wî vedida. Ne digo yaw îsanetî ma tu bî karî tu wî bikujî. Îca pesnê wî vedida digo herwanê ereb nizam çewa kirî ê digo nizam mala çeto nizam çilo kirî ne çawa kirî. Yanî geleneka me kurmanca Cahiltî ye. Tiştek ez zanim. Ez fam dikim. Yani heta roja îro jî cahil in. Ne were? Belê. Baş e. Te dengbêjtiya te heye? La wala Xwedê nizam du kelîma bêjim. Çîrok çîrokê tu zan. Ez wî jî nizanim. Wî jî nizanim. Baş. Ê qerf? Wala qerfa dema mehrek mereka bi gundî midiyê xwe dikim. Ê wana çi nin? He? Wana çi nin? Ya min Ka lawikê ew jî kî xwar jî kî me yê. Ez henek mereka lê dikim le dikene derma jî wilo ez bê ez wî em hev re hesker bûn em Mesela xwe bêj ka eskeriyê bêj. Mesela eskeriyê 2004 esker bûm. Ez berî herim eskeriyê 20 sal ez gêç çûm. Ez Stenbolê hatim girtin. Ez hatim girtin ez çûm eskeriyê. Dikana min, îşçiyê min, sê çar îş destê min de ne, îşa destê min de ne. Min wala ez ê herim ez ê birevim. Min got ez eskeriyê nakim, ez ê eskeriya çi bikim? Îşê min, zarokê min, mala min, îşê min. Îşê min perîşan bû. Te dî jêr dibêjin kî göğüs qefesi heye. Min dî yek Em jî wilo du roj çêbû roja siya giş em derxistin îçtimayê. Min dî vir gösa wî lewkê aholoyê ê yüzbaşî bû bînbaşî bû welah nizanim. Tam ez wêya nizanim. Jêr got kî got şuba ki te şandî vê dike got çi hewalî te şandî vê dike tu çilo hatî eskeriyê yanî. Got ji bo Xwedê ez yarvarmîşî te dim ez yarvarmîşî şubê bûm. Duruma min tune ez feqîr im. Ez hatim eskeriyê giz vê emeliyata xwe derbas kim. Ez jî ez ji xwe re wilo tê fikirîm. Min got la min got viya heskeriyê bike, min got ne olursa olsun ez ê heskeriyê bikim. Devam dike. Tim di heyata mero de tişkî eksîk heye. Gotin vê deke jiyan bibe gerek her tiştê te dizgûn be. Yani tu nikarî tu heyata te de tişkî eksîklîkê tu hîs etmîş dike qorqulixê tu hîs etmîş dike ya abina ez ana bêm girtin wê çawa bibe. Wela min eskeriya xwe xelas kir. Wekî din çîrok mîrok tu bêjî heye? La wela çîrok ez nizanim û ez nizanim dengbêjiyê jî bikim. Ê di jiyana te de wilo tiştî te di wilo pir rehesiz kiribe, tu jê wilo pir hadis bûye heye? Eh. Çi ye? Layê min e. Çer bû? Layê min bibine lîse xelas kir. Na lîse jî nexwe orta xelas kir. Dest mafyacılıqê kir. Ev 17 salê wî di hepsê de yê, 76 dosyê wî ne. Tu têkev Facebookê wê derkev qarşî te û ev medya Tirkî jî pir tişta abartmîş dike. Mardinî dewran bêle ya tu falan yeri qirdo falan şeyi qirdo çi kir ya gava gihû jî xwe televîzyonê dît got hey ez bûm nizam çi. Law tu kî yî? Tu kî yî? Gava em ji wî gundî em em çûn me goş kir em çûn Adana. Li Adana nêzîka 15 16 sal em li Adana man. Yanî feqîrî û me teblecîlik dikir, çi dikir. Ew ê dike jî dû de wela me Zemankî me tedî îşê çixara dikir. Qaçaxcîlik lo em diçûn Mêrsê me ji lîmanê dikirî. Me tanî her kes û koşak me ji xwe zew kiribû me wê de çixara difirotin. Zarok wilo me digirtin dida destê wan difirotin. Ew wir jî me got Xwedê em em pê şeş heb îsan em wilo çêke me got tedî bo milet me ez dirmîş neke. Me pişta ev du girt. Îca li Qey gava ku tedî tedî her tişkî zemanê wê heye. Ji layê min re gotin law ma tu layê sebrî kuro ma tu karî wilo bike tu karî wilo bike ma sebrî wilo dikir wilo dikir wilo dikir. Ew jî got ey ê cahilê ye. Devam dike ê gava ku ket nav pîsliqê pê ve tew karî jê vegerîne. Ez jî wê çaxê gava ku dest pîsliqê kir sisker bûm. Ew xeta min e. Gava ku ez zemanê xwe de ez çûbam askeriya wesatima zarokê min çênebana. Ew xwe çîne va ana Stenbolê yî Silîvrî cezavî de yî. 17 salî wî çêbû. Îca her gi dosya xilas dibi a dive dikir. Her dosya vedikir a dive dikir. Êma 76 dosya ka wê çawa xilas bû. Gina gelen li efik bê. Ne çi ew însan qeysa min dîtî yanî min tu emeka wî nexwarî min tu çika wî nexwarî tu lawtî ji min re nekiriye. A ez yanî boya gelkî aciz im. Ez dibêjim kî beleqe kes naxwaze kes çêtir me re dixwaze gilayê me roj me re çêtir be. Ê ew jî qey çil pêşiya te bi tê bibîne qedera min warê bû. Bûna de şükür dikim. Bûna de şükür dikim. Ê berê tu jî xizlî bû Xwedê zanî. Ê wala cahil bûn li Adana gava me îşê çixara dikir. Ama me me heqsizî me tu kêşana nedikir. Erê gin navê me soy ismê me diwîstin milet disekinî. Te dî me dîş dîşge serdik û oturdik. Devam dike. Erê erê te dî soy ismê me û ê hinkî jî ev zarê me jor Ereb in. Soy ismê me û ê wan yek e. Devam dike. La Adana digo Aksoylar milet disekinî. Devam dike. Digo cira wan nexweş e. A dûr di yani şam me tu yan şî nekir. Me ama me çixara difirotin. Me çi dike wê deke wê zamanî Sarı Kemal hebû. Yani em em ez tirsa wî em em newêrim heta nîvê şevê bihatana mala xwe. Yani ne nedihişt. Em rokê çûn mala wî me goya Me got, me got amirim, komiserim, me got em herin em diziyê bikin başî em ji xwe çixara bifiroşin baş. Wala pîreka wî xwe gobina gobina ev her du genç hatine mala te. Tu pir wan çîk dike bila rast dibêjin. Ê gava ku çînek wê herin diziyê bikin. Tu dîsî bi du wan. Bela ev ji gobina filan derê ji filan derê pê tu çixara nikare bifiroşe. Dihat eyn wilo kontrol dikirin ya sankî komiserê zaroka bû. Dihatin em wilo kontrol dikirin û diçû. Ya got vê dekê nîşanî te bida te li cîkî din vira tana. Oo. Ji dayaqê du hesab bik. Erê walla. Jiyana te rok gûlo xweş wek tana ça nego nexweş ye ê xweş heye gûlo tu bêjin ji me re. Ê walla birê min ez vêna ji te re bêjim roja xweş gava ku huzûra me re li cî be. Belaqe yanî tu muhtacî îsana nebe. Gê çima te hemen bibe dünyanın en mutlu insanı tu yî. Eh. İca hinê jî ana dewr ketî ser çika deyera îsana çikî ketî ser çika para. Halbuki böyle insan küçük düşürmüş nebe. Kişilik bir tune perî wî hene. Ji bo perî wî Wî dikin jî. Hema îsanin jî hene. Oturlaklîn erê varlixa wan tune yî. Derke çim te ezî min dî yekî go go sebrî min go hê gor be keleka me em rûniştin. Go ji xwe vê vê co vê teziyê bine lo. Em go xalê bişar bişarê kurikî lo. Min go xalê bişar go hê ew jî te dî zavayê me tê te dî em eynî eşîrin. Go bine Diz li ba diza ridinin. Bazarcî li ba bazarciya ridinin. Her kes qeflê wan olo heqeten jî ez jî xwe milan nerî her mahsakê êg çîkê hevin ser mahsê rûştin. Min got xalê ser teşk û dîqat kir. Ê gola min got bine. Got ne wilo yî got. Got bine pazarcî ni bine ew mahsa pazarciya. Ev mahsa dizayî ew bine ew hatin wilo yî. Ev a zilama yê wilo yî. A Sofya wilo yî. A dinciya wilo yî. Min erê heqeten jî çawa got wilo li ser mahsa wilo nerî. Te dî mahsa li derve danîbûn. Li bin gwîza. Min heqeten nerî min got wallah xalê bi ser xebera te yî. Devam dike. Yani ewî wilo xêra xwe dabû îsana çî kiribû. Ca wila birê min tu tişt ana em hatine vî gundî. Ev muxtarê me yê. Xwarzê me tên. Devam dike. Yani gava ez jî hez bikim ew ji me hez bike tu sorun tun. Gava ew ji ew ji para her ji me hez neke ez jî hez nekim ew jî çî nekin nabe. Çi dilê îsên de bi gerek bê di wecê îsên de dilê me ew muxtar ew xalo wela ev xeta ev xeta te ez xwe bifikirim. Ew wela xebera wî ez xetelî min. Baba qusurê nener. Ê gava xetak me hebû û xwe ji min bixeyidîn ez nizanim ser çi xwe xeyidandî jî. Wer bêj û dî zû xwe bixeyidî. A wela jiyana me ev e. Ez 27 sala ez li Stenbolê mam. 15 16 sala gençbûna me de li Adana bûm. Va sona min hatim gund. Tu bimrî cenazeyê te jî vegere gund ma tê here ku? Wela cenaze cenazê me xwarzîkî min li Elmanya berî hepsê me wefat kir. Qeze qeze kir. Sağ xwe ji te razî be. Yanî em gundî olarak mezelek li Edena dixin wir. Ême yanî daxwaziya xwe ez ê bêjim. Vay belkî gelek gundiyê min jî li min guhdarî bikin. Bine ji vî gundî gava em zarok bûn, bine gundik sax çû giş mirin. Giş mirin çar pênc hemû mane. Hema werin gundê xwe, wan bînin gundê xwe. Ji bo çi ez bêm werin gundê xwe? Torun torunê te wê bêje wila va tirba kalkê kalkê min bû. Wilo yî. Îca li wan dera vedişêrin çî dikin ez qarşî min. Ela çok şükür me ji Elmanya me cenazî wî anî vir me anî gundî wî. Li wê dekê mervê me ya me vir be min wê cayî bavê herin ser Fatihayê bixwînin me got baba ew Fatiha ne lazim e li Fatiha li gundî wî tê xwendin. Ba qey gundî wî fileh in. Mesela ez vê meselê ez ji te re bêjim. Hano Reşîd û Bahlûl. Bahlûl dixwe fikirî tedî hepstija bûne. Çoba birê xwe got, ya birê min tu ne mezlê vê dewletê yî? Got belê. Ê got ku ez birê te me, ez tu ji dê bav kêm ka îşkî bidime. Got hema tu çi îş dixwazî hema bik. Got hela min bid serê hepsê. Got hema tu ê ser hepsê. Dixwazî gefê bikî ya hepsiya. Çû ji hepsiyar got min ez mezinê û ez mezinê gişa me heps destê min de giş tek getkîlî ez im. Yek jê got balûl zanî ki te dî dêhne dibê dêhne hema ne dêhne. Dibê balûl ev çend sal 4-5 sal zarokê xwe nedîm pîreka xwe nedîm. Îşe berd serê sibê kes min nabîne ez ê vegerim. Dibê te vegere ha dibê ez ê vegerim ya. Dibê dibê her wî bişînin. Ê qurdiyan wî derdxwe dişîne. Êdî dibê min ca xwe nedî, êdî min bavê xwe nedî, êdî min birê xwe nedîtî. Dibê hûn ê serê sibê zû bên ha. Dibê tamam. Hepsê derî vedike yekî tenê nahil. Giş hat ber. Ma hepsî jî dibê çilo bên. Bû sibe zanikin hayê. Berê xwe dana mezel. Dedî ez berî niha te goya miriyê xwe çawa dikin. Berê xwe dana mezel. Sola xwe xist bin serê xwe nigê xwe ve ser çelike û pal da. Deng bi Hano Reşîd çû go kuro go go la hepsî giş berdan e balûl. Go îlk gun û îlk go her banekê hela keme çûma û wan berdayî. Lê geriyan lê geriyan yekî gon çi digerin go lam balûl digerin. Kuro go wan nav ziyare mezel. Çûna mezel balûl tu vir çi dike? Kul benda hepsiya min. Ku te hepsî berdan îşê bi hepsiya wê nav mezel çi? Got en ende son ende wê neyên vir. Ez ê çawa bûm bim deynim hepsî. Yani en ende son ende kî bi kî çilo bibi werib nerdê. Bela kes veya çi nekî yani. Sabi xweş te razî bi. Miletê wê ji gund derketine li kîjan bajara hene? Genellikle genellikle li Edena hene. Ana li Edena bihejmêrin. Hema sulala me nêzîka 150 mal heye. He. Ji ev jî xwarzê me ê wan jî nêzîka hema 70 80 malî 100 malî heye. Yanî gava ew gundiyê me vegeribin heta binê wan tahta û heta van dera giş têra wan nake. Yanî dibe wek nehiyakê. Giş vegerin gundê xwe ave bikin ji xwe re. Em pir kêfxweş bûn me te nas kir. Tu sax bi, xwe ji te razî bi. Saet xweş xatirê te. Ser serê min, ser çavê min. Yekî êwe ku hene ge çîka îsanetiyê pêş milet dikin. Spas Maria. Me serê biznê 400 500 yanî ew dibê gerek bidê. Erê baş. Ev e. Ew başa tune. Tişkê din tune. Na sağ ol. Heywan salê kişan wextê dizê berxkê wan kîn gav çê dibe. Payîza payîza navê em nêriya ber ra dênê. Erê. Û sibatê wan dizê. Sibatê dizê. E, sibatê pez dizê. E, heywan carê yekê tînê ya. Xwedê hinek hejê di dua tînin û yekê tînin ew. Erê. Ê siya çara tînê tune. Na, na cemet tune ne. Tune ne. Na. Ê hûn şîrê wan dikin mas ma jî. Xwedê şîrê wan em dikin penêr penêr jî em dibin mehsertê. Dibin mehsertê. Ê pera dike. Ê xwedê ma pera dikî sal me bi sed û Me bi dusudî dida. Kîlo bi dusudî. Ê helandî. Eh, ê helandî me bi dusudî dida. Ê dî bi 150 me dida masertî. Ê baş. Ê bala debarî ji ber bê? Erê wala yanî normal em xwe pê xwe dî dikin tu yanî zengînbûna wilo fezle tune. Na na îşallah hûn ê pê zengîn jî bin ma hûn ê pêş xin ma îşê we îşê me xwe me ro pêş dixin me ro pê zengîn jî. Erê wala wilo. Ê tamam saet xweş. Çavê me ser serê me. Kêf xweş bûn. Ser çavê me wa soy şivanê me ev sorîna jê dikî jî. Merhaba Şter. Şter dibên şivan û? Ez vê Necdet. Necdet abi tu çawa yî? Baş canê saxbe. Saxbe. Tu ê mezin ê çûk? Ez ê siya me. Tu ê siya yê? Ê baş ê. Ka tu ji me re kari qala heywanê xwe bike? Vê heywan wekû bavê min jî got eziyeta wê jê yî û xweşiya wê jê yî. Ê mesela tu kari rok rok te li ber heywana çawa dire? Tu kari bêje serî de wilo. Rok min li ber heywana giş ezbûn dire. Na na serî de tu çawa dike serê sibê tu saet çi radibi? Serê sibê em saet heşta radibin em êm wî dikin êm dikin û em dirin ber pez heta nîro ji nîro pê em tên malê wilo. Hûn tên malê û hûn car didirin. Em car didirin. Hûn êvarî vedigerin ya hûn li çiyê dimînin? Watê ma buharê em dirin şevîn dibin. Hûn dibin. Şevînê çorê dimînin. Çol çawa ye xweş e? Çol xweş e, xweş e. Sıkıntı mıkıntı tune. Baş e. Tu ji heywanê xwe hez dikî? Ez jê hez dikim. Evet. Ji karê xwe hez dikî yani. Çi bi ku merov karê xwe bike, merov gerek jê hez bike. Baş e. Apo digo digo pir heywanê min didi gura min ra. Erê gur heye. Îsal gur tune yani salayê gur heye. Ne var rê? E çima gur ê te heywanê te tenê dibe? Qey tu wan tu wan aliyat hevdûr dişixulin. Nêvîş te nêvîş wan e. Baş. Ew ji benda qismetê xwe yî. Ê de baş e. Ê me te nas kim kêf xweş min kekê. Tişkî tu ji me re bêje jiyana te tişkî xweş. Strankê zanibi ji me re strankê bêj. Mira. Gundiye we min nizanî wilo dengê gişa xweş e belkî te jî xweş Na dengê min ne xweş. Wala. Ê çîrok qerf merf dora te tune? Na wala çîrok jî qerf jî tune. De baş. Ê spas sadê xwe miqate. Çay te nêş. Arjîn merhaba ji te. Merhaba se çawa de? Ka çawa yî? Bira vî gundiya. E bira. Ê baş xwedê wî ji te re bihêle. Xwedê ji giş jê hez dikin. Ê baş e. Hadi dem baş. Bay bay. Bay bay bixanim. Ka te ji me re bê çi? Normalde sistemê de mekteb heye. Çawa sistemê te û tune? Sistemê de heye ana mektebê heye û normalde jî ana tune. Ê öğrenciyê we hene li gund zarokê we? Öğrenciyê me hene deh 15 hebin ew ji servîs tê dibi kûdê. Dibi kûdê. Servîsçiya me jî xwendî Sorayê tê zarokê me dibi kûdê. Ê mekteb we bo hiç gotî ka ji me çêkin çi? Em dibêjin jî ka tê kê ji kêr bêjin. Em sed carê jî dibêjin bê va sistemê de heye lê ama tune mekteba me jî berê ka bê nav hev de çilo kirine. Wekana teziya me jî heye sistemê de heye ama tune. Allah. E teziya me dan rişwan ya. Yani dilxwestin ev. Kes wekana em ez kevirkî ser kevirkî kim kêfa min tê. Erê. Ji bo gundê me, ji bo miletê me. El ser el ser bigerma sistemê hebû. Wallah ser digerin jî bes bêbirê me va hey va çêbûyî. Ê katê tarîhê berê de ye. Em ê werin lê binerin ana. Merhaba ji werin. Çawan e? Ka te çi girî? Te çi girî? Ez bikim cem wê vasitê mapla. Rast hatim apla. E ka te nan lêxistiye? Hulle. İja te te testima kirim ha. Testima kirim hulle. E nan me me bixapîne. Merhaba ji we. Ez xirba qeplî min dibê me bera we danin. Sabi çawa ya apla? Başım ma xwedî lê bavê te. Kam karê te nas bikin? Wala ez ji Edenê wî sal du sal ez hatim vêlê. Ez Edenê mezin bûm. E baş e navê te çi ye? Navê min Sayme ye. Sayme navê xwe min jî Sayme ye. A mezin. Dilê me hevdê rast. Tu qîza kê ye? Tu Ez qîza Silêmanê Dawid û min mala Dawid û min ez. Haciya ye ji vir e. Baş e. Zuriyeta me mala Dawid û tê hesê. E baş e. Mesela dibê mala Şerîf, mala Hûrê, mala Dawid û îca mala Hûrê kiriye. Wey ne bi xêrî û ne bi hala bi wê rojê. Çima kal ku ye amca? Ê. Ka amca li ku ye? Seqet re birê çû ber heywanê. Ey baş e. Li vir ba menê we berra hevda. Hevdu revandiye bi deh sala bende hevdu mane. Bira. Wille. Ê ka te çawa te revand? Te çilo kir? Çilo kir. Min wî revand. Ê çawa te revand? Te çawa kir? Ê wele min çû berdê wê deriyê wan got te dernakim ê saet pênca hevdu birevîn got were. He. Baş e. We şev hez kir? Me deh sala dad. Maşallah tiştê xweş we kiriye. Ma ne çêtir e? Çêtir e çêtir e. Na na ne ne poşman bilê ez ez zuriyeta wan poşman. Ya me rot ma te ji xwe ê te mêr ênim lê. Ê de çi ne? Ê de ab xêr bi inşallah. Ab xêr mêrê hatî girtin 20 sal danî. Ê ya tiştê wilo. Tê demekî sıkıntı ye. Ê ka tu li gund çi karî dike? Ê bi Xwedê em me ji xwe rê me nede heywan kirîne. Min çêlek kirî, çêlek kêrina hat min ji xwe niha nede heywan kirîne. Ez ji xwe pê ser dikim. Ê baş. Ê ma têra me nake ma mecbûr im. Ez ji bo layê xwe hatim vêre layê min ne sekîne ve denê. Ji val bir elhamdülillah çok şükür. Ê baş baş. Ê milletê me. Roja işe bidir rê, roja tune bidir berkin. Ê ew ew ma bala çika xwe binere. Ka tu li hûn gund jiyana we çawa dire? Hûn çer dikin? Wa te tifik vê xistiye. Em serê agir xwarinê çê dikin. Hûn ser agir çê dikin. Ê nanê ser agir xweştir e. Ê em îro ca şamboreka çêkin. Şamborek. Kutilka çêkin. Şamborek. Kutilk. İşe bir Sağ ol Xwedê ji te razî be gerek. Beşte dev kî çêkim meriv bê Xwedê qet erîne hazê. Çavê min e çavê min e. Wek min vexwar. Ez gerek îşê xwe xelas kim ez herim. Ez ez belas Rabbî. Ê apla tişkî tu ji me re bêje li ser gund tişkî em û tu jiyana xwe dibêje qerfik henekik stranek. Ez strana dan bêjim asta a stran cîm ne. Ne ez yani herim cemî. Ew gelkî xweş. Erê gotin ji mer tam çî Zaten min got ecele bikim bo got bê bayê stranê. E tamam vazî herim hûn jî werin wê çav. Hadê xatirê we. Oxil ser çavê min. Ma nas kir kêf xweş bû. Sağ ol ma xwedê lê ba. Kule be kîjan qenalê internet üzerine? Têkev YouTubeê Gernas Film. Gernas Film. Merhaba ji te re apla. Çawa yî? Sağ ol, Xwedê ji te razî be.